Di serî de konferansa duwemîn ya jin Saziya Malbatê Şehîda li Rêber Apo û tevayî dayîk, hevjîn, zarok, xwişk û birayên şehîda ez pîroz dikim. Îro bi rastî çêkirina vê konferansê di pêvajoyekî bi vî hawayî de gelekî êrîşên giran li ser gelê me wekî gelê Kurd, bi taybet li ser Bakur Rojhilatê Sûriye û bi taybet Rojavayê Kurdistanê êrîşên giran hene. Di rojê di pêvajoyekî wekî vê pêvajoyê de ev konferans çêkirin bi rihê jinê, bi îradeya jinê, bi hebûna jinê ji bo me gelekî giring e. Giringiya wê jî ku em wekî jin bibin helqeyekî li dora şehîdên xwe, bibin helqeyekî li dora rêberê xwe, bibin helqeyekî li dora zarok û hevjîn û dayîk û xwişkên şehîda. Em bi vê hêviyê de ne ku ev konferans bibe xwediyê vê biryarê, vî rihî ji bo ku em bikaribin bi rastî bibin bersiv ji demê re. Heger em bi vî rihî, heger em bi vê vî fikrî, bi vê felsefeyî em tev negerin wê êrîşên dijmin zêdetir bibe û hemû pîlan û rastî ku em deyn pîşe xwe jî wê vala derkevin. Beşên ku her diçe vê weke çand û felsefeya jiyanê lê dikin. Her ku sedsal li pey hev derbas dibin vê taybetmendiyê hê jî pêş dixin û heya roja me ya îro jî didomînin. Dîsa. Ev kongra duyemîn a ji bo sazê malbatê şehîdan em li hemû gelê Kurd û pêkhatiyên li vê derê dijîn em pîroz dikin. Kongra zate pêwistiyeke xwe hebû ku di va deman de kongra were çêkirin ji ber piraniya şehîdê me ku di demê dawê de şehîd ketine û hevjînê şehîdan e ku hîro li se û zarokê şehîdan, malbatê şehîdan temanî temamî li ser erdê ku hîro em dibîne li vê derê. Ji bo vê jî em bi hêvî ne ku ev kongra bibe wesîlakê ku aşîtî û aramî bîne Rojavayê Kurdistanê. Em tê de biryarine baş bigirin, biryarên serkeftinê bin, biryarên azadiyê bin ku em kanibin ev biryaran li ser erdê em pêk bînin û her kesek di wê di wê astê fehmkirinê biryarên ku werne standin di vê derê de. Û zaten delegeyê ku hîro li vê derê hazir û mîvanên hazir û sazî û dezgeyên hazir li vê derê ku hîro ji bo guhdarkirina vê konferansê û haziretiya konferansê li vê derê belkî ne konferansa yekê ye a duyemîn e gelek konferansê cudatir cudatir têne çêkirin ema şert û zirûfê ku niha tê de çêkirin ew bi xwe serkeftinek e ji bo jin taybet ji bo hevjîn û zarokê şehîdan û dayikê şehîdan ku li vê derê hazir. Em bi hêvî ne ku ev kongra bibe wesîlakê ê serkeftinê. Em bi hêvî ne biryarine baştir hîn werine girtin û em kanibin wa biryarana pêk bînin. Bi tilîliyên dayikên şehîdan de bilîlîne dayê bilîlîne. Neceh Silêman Seîd, Em weke Komîta Jin ya Meclisê Malbatê Şehîda ev konferansê me yê duyemîn e. Ji bo xatirê em demê pêş de em karê xwe hên bêhtir em zêdetir bikin û em em vî konferansê jî di serî de li Serok Apo li gerîlayê serê çiya ku îro şer û berxwedaniyê dikin di ber vî miletî de. Û li dayik û xwişkê şehîda û hevjînê şehîda pîroz dikim û înşaellah serkeftineke herî pîroz e ev konferansê me û înşaellah em ê di demê pêş de em ê kar û xebatekî serkeftî bimeşînin.